Baş hevalan wekî hûn dizanin dê ev rike basê babeta Wordî kin îca dê ji destpêkê şilove kin nûke tu dê çawa Wordî vekê rêka çaniya tu Wordî vekê teb'an wêrê sê rêkin çêdibît ser bîtîn çîk bes em dê wa sê rêka bêjin ya sê ne henda giring e bes bizanîn em dê wê jî bêjin. Ya ewilî hege Windows 10 bîtin taban tu heye aykona Windows pêrê. Windows 10 ya hatiye sortkirin wek dîf pîta mesela A B C D dê tu çiye dîf pîta Word W tu W hat vê bînî mesela Word ev ez verê. Word 2016 dê kilî key dê bernameceyê Wordê vebîtin ev e êk. Ya duwê dê tu heye search. Search dê li vê dê çikey Word 2016 ev e Word li vê rê vebû. Ya sêm wekî gote hewe baş e hên bizanin bes yanî hin gelek kar nayînin. Dê tu heye this PC hege Windows hebîtin my computer û dê tu heye partişna ewilî C. Anku qirsi selib. Piştî îngilî tu heye program file. Piştî program file dê tu heye Microsoft Office. Microsoft Office dê tu heye Office 16 û dê di vêr de behth key dê tu sehkê lê gerî. Ya çêkirî Win Word. Win Word û taybî biraq ve ev e. Win Word û taybî biraq ve çêkirî application. Dê di vêrê jî klîk key û dê webîtin.